Ev demê we baş. Nûke em li bingehê polîsên Dasinyayê ne li senterê bajarê Duhokê ku efser û polîsên beşê polîsên bajarê Duhokê taybet yên bingehê polîsên Dasinya bi hevkarî digel çend karmendên asayîşa Duhokê Piştî zanyarî wergirtîn dîvçûna tometbarekî kir ku ev tometbare nûke li dev me bi tawana xwezokiyê hatiye destserkirin ku bo maweyekê dirêj e evî karî diketin. Piştî ev tometbare hatiye girtin eyî bi xwe dan bi tawana xwe kiriye ku gelek rêkan û li gelek cihan yanî li Duhokê û li Sêmêlê û li Tenahiyê û digerêtin li hemî cihên parêzgeha Duhokê û xwezokiyê diketin. Bo vê çendê piştî ev tometbara hatiye destserkirin, kujmekê zorê parey yê cûre û cûr pê hatiye girtin ku pêk dihêtin ji zêdetirî 7 milyon dînarên Iraqî û her wisa 120 hezar lîreyên Sûrî û kujmekê pareyê Tirkî sererayê vê hemiyê yanî defterek û 17 wereqên dolarî Di nav van elaga de bûyne ku wek elageyê û hemiyê tîp kirî ku ev pare hemî di nav van elaga de bû wek ku niviştiya rakirîne û veşartîne. Ji ber vê çendê yanî em welatiyê xwe agehdar dikin ku zorbeya wan kesên xwezokiyê dikin pêtivî para nînin. Ev tawane bi xwe kiriye kar û pîşe berdewam xwezokiyê dikin û welatiya bi ser de dibin. Yanî wisa diyar dibîtin ku welatiyê me dibîtin gelek welatî hebin ji vî feqîrtir bin û rewşa we geleka xerabî dibe lê pa ji dil pêveman para didene kesên wisa. Ji ber vê çendê dixwazîn welatiyê me yê hişyar bîtin, hevkar bît gel me. Yanî evên ku xwezokiyê dikin zorbeya wan ew in ku rewşa wan ya darayî ya baş Rast e hindek hene yanî dibîtin feqîr bin, bêkar bin belê pa zorbeya wan ku rojane em digirîn, rojane ji layê polîsên me yên Duhokê, polîsên Hêlana Gunehbariya yên Hewaratnê têne girtin. Yên bingeha ve wisa diyar bîtin ku zorbeya ev kesê têne girtin ne di pêtivî para ne. Tenê ku ev xwezokiyê bi xwe kiriye kar û pîşe ji ber ku parekî gelek paş pê ve têtin wekû ya diyar yanî ev ku ji mê mezinê parey bi vî tometbarî hatiye girtin. Ji ber vê çendê dixwazîn welatiyê me yê hişyar bîtin û bariyê xwe bi van cure kesan neyînîtin. Ji ber ku ev kesên evî karî dikin zorbeya wan wekî me daye diyarkirin pare ne û rewşa we ya darayî ya baş e. Ez tême Dihokê ez xwestinê dikim. Û carna çime Sêmêlê, çime Dihokê, çime Tenahiyê ez seyarekê îcar dikim. Ev perê min ez xwestinê kom kirin.